Namire, namire, Zeynep Şadî namire. Şehîd namire. Çekê xwe rake. Wan çekê şehîdê xwe ji erdê nê. Rojê ku. Rojê polî ku ser mala diçin. Em bawer in bi hevalên xwe û bi gelê xwe û miletê xwe û fikr û ramanê serokê xwe ku avê ronahî bibe û spî bibe û ji bo gelê Kurd her tim azadî û serkeftin ew mizgîniya we ye û ew daxwaziya we ye. Ji bona wê her tim baweriyê me bi gelê me ye, baweriyê me bi hêzê me heye, baweriyê me bi serokê me heye, baweriyê me bi berxwedaniyê ye ku niha çeperên şer xwe dibe. Kesekî nizan be vê yekê tune. Zate di sayê şehîdan de heya niha em li rûyê erdê mane dirêjiyên dîrokê û niha jî destan û berxwedanê herî mezin li çar perçê Kurdistanê li dar dike. Hûn dibînin yanê çi dibe li bakur û başûr û rojhilat û rojava û tevayî Sûriyê niha şer dibe. Di sayê şehîdan de gelên me Bi serbilindî jiyan dike, di nav rexî însaniyetê de cihê xwe bi serbilindî jî digire û di xetê pêşiyê de dimeşe. Bi me re dibêje, dibêje min li aliyê xwe her tiştê xwe da, ew rêya ku min nekanîba bi serê bikira pêgîşta mayê, êdî min ji we re hiştiye. Gelê welatparêzî hêja, dema ku em dibêjin şehîd namire, divê ku em soza xwe tekrar bikin. Ew riya ku şehîd nekandiyê sêre, li ser me tê ferzkirin em li wê rêyê bişopînin. Riya azadiyê em bajûn, heya ku em bi şehîd re bibin ey şehîd. Di gora xwe de rehet razê. Gelê Kurdistanê di vê te re soz dide ew riya ku tereka dîsê de ê ji ber te ve pêkînin.